ji çarçovê yariyên hefteya 26 da ji Xula Nayaba Kurdistanê da yana dog li yarigeha xwe mêvandariya pêşenga xwelê yana Sîrwanê nû kir. Got encam da yana dog şiya du golan beramber golekê yana Sîrwanê nûyê xesaret biket. Di nîvayekê de yarîkerên yana dog asekê baş pêşkêş kir û şiyan matirsiyê ser gola yana mêvan peyda bikin. û çendîn hêrişên matirsî birine ser gola yana Sîrwanê nûyê. Li xuleka bîstê dadvanê yariyê penaltiyek bo Elhoyên Çiya jmart û yarîker Ehmed Kerîm yê serkeftî bû lêdana penaltiyê da û şiya golê bo yana xwe dihok tomar ket û vî encamê nîvayekê şiyariyê bi domayî hat. Di nîva duê da yarîkerên yana Sîrwanê nûyê pêstir hatin nav yarîgeha da ji bo tomarkirina gola we keviye. Li xuleka 55 asnê gola yana dihok bo rêgir li şota yarîker Hawjer Cemal. ورهنرê yana mêvan Rizgar Elî çendîn gorîn encam dan ji bo razvekirina encamê yariyê. Li xuleka 68 Aryan Cewher şiya gola wekeviye bo yana xwe Sîrwanê nûyê tomar ket û piştî gola wekeviye ser yana dog hatiye tomarkirin. Rahênerê yana dog Herman Salih çendîn gorîn encam dan ji bo tomarkirina gola duê serkeftinê. Li demê zêdekiriyê yariyê da Sabir Abdulkerîm şiya gola duê bo Elhoyên Çiya tomar ket û yarî domaya serkeftina yana dog bi du golan beraber golekê bo yana Sîrwanê nûyê. غريب نبوه براستيك وكان فايده بين يا ركب زحمت بون سپاس يا يركرات كم سپاس يا جماهيريت كم ان شاء الله ياريت بهت دي اصلي باشتر بتن جانجي باشتر بن هملا جيمي دوما چند بدلك ما كرتواني من باشتر بين جيمي دوم باشتر در كودون زور بجواني اچونه ناو خطي جزا يعني دو كو بس كوتا يكي باج نبو تواني من جولي تعادلش كين بزل دقائق اخيره دو جولي فوزي كرت بيروز بايان ليكن پێشەنگا Xula Nayaba Kurdistanê yana Sîrwanê nûyê yarîgeha yana dog toşî xesaretiyê bo du golan beramber golekê û vê xesaretiyê jî yana Sîrwanê nûyê her mal pêşenga Xulê 47 xelan û yana dog ji rêza heştê pêş ve hata rêza heftê û xalên xwe bilind kirin bo 33 xelan. Şivan Xalit kanalê Badînan dihok